Bismillahirrahmanirrahim. Ev der şikefta Ashabul Kehf e. Li Amedê li Liceyê. Ewan Ashabul Kehfê ro li hember tağûtê zemanê xwe rabûn. Rabê alemê di suretê Kehf de ayeta 14 wa de dibê izrabatna ala qulubihim. Ma qelbê wa bi îmanê ve girê da. Û iz qamu rabûn feqalu gotin Rabbuna Rabbus semawati wel arz. Got Rabbê me, amirê me, mebûdê me ku em îbadet jê re bikin. Ê ku qanûn û nîzama ser serê me çê bike Rabbê asîman e û Rabbê erdê ye. Ev qewmê me ji xeyrî Allah Teala îbadet ji hinek îlahê din re dikin. Em ji xeyrî Allah pê ve îbadet ji ti kesî dî re nakin. Allah Teala ku behsa wa ji me re dike maneya wê ev e, çend heb xort bûn, rabûn, taxûtê zemanê xwe qebûl nekirin, red kirin, înkar kirin. Xwe kiribû Reb û îleh ser serê însana û hinek kesa jî wî bi Rebbîtî û bi îlehtî ji xwe re qebûl dikir. Avana jî îlehtiya wî û Rebbîtiya wî red kirin, înkar kirin. Allah tenê ji xwe re kirine Reb û kirine îleh. Got qewmê me jî ji xeyrî Allah Teala îleh ne din ji xwe re girtine. Em ji xeyrî Allah ti kesî nakine îlehê xwe. Wextê ku em bikin em gotineke vir û derew û pûç beredayî ku hingî Em ê bibêjin. Em vê vir û derewê, vê îftîra, vê bibextiyê em li Allah Teala em nakin. Ev jî nava şikeftê ye ku nûjen dikin. Belê. Naxwe divê ku em ji xwe re ji vê qiseya Qur'ana pîroz em vê ders û îbretê em bistênin ku em jî wa ji xwe re bikine mînak li hember taxût û zalimê dema xwe ku xwe dikine îlah û Reb, qanûn û nîzamê Allah Teala qebûl nakin û dijî qanûn û nîzamê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin, divê ku em wan red bikin, em înkar bikin. Peyre tên di şikeftê de 309 salî dimênin, dikevine xew de. Allah Teala peyra wan ji xew hişyar dike ku ji însanan re bibine ders û îbret. Bi rastî yanî cihê van Ashabul Kehfa Allah Teala çêtir dizanê. Yanî li ku dirê ne? Kîjan welatî, li kîjan herêmê bûye? Allah Teala wê dirê ji me re tesbît nake, diyar nake ji me re negotiye. Lê belê ya muhîm û girîng ev e. Tişta ku kirin helwesta ku li hember taxût û zalimê zemanê xwe kirin em jî wê ji xwe re bikine mînak û örnek. Ya muhîm ev e. Ya girîng ev e. Kî ne çi keseke navê we çi ya ev ne muhîm e. Lê belê ev piştî Îsa pêxember re navbera Îsa pêxember aleyh û pêxemberê me aleyhissalatu vesselam de ev bûyer qewimiye. Ev der Diyarbakirê Licê ye. Wan jî karîbû weka miletê zemanê xwe heyat û jiyana xwe ya çend rojê dunyewî derbas kiribana. Gotiban em serê xwe nayêşênin. Em jî em ê ji vî zalimî re em ê îtaetê bikin. Karîbûn. Lê belê nekirin. Lomanê Allah Teala ji me re wa dike mînak û behsa wa dike. Qewet bêj wele. Mele. Haydi va me herin. Em ê birê bikevin.